Piştî ku hêzên Kurdî girê Meştenûrê kirin bin kontrola xwe de, moralê hêzên Kurdî li bajarê Kobanê bilind bûn û êdî bi roja pêşveçûnan bi dest têxînin. Ji alî xwe ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî jî alîkar e ji wan pêşketinan re. Çalakvanekî ji nava bajarê Kobanê ji Arkirê ragihand ku niha şer bi rengekî ne berdewam di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê li Başûr û Rojhilatê bajêr derketiye. Heman çalakvanî da zanîn ku çekdarên DAIŞ bi hawina rojavayê bajêr û dergehê sînoriyê di navbera Kobanê û Tirkiyê de topbaran dike. Lê hevdem hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi roketên Katyuşa li wan vedigerîne. Li gor heman çalakvanî ku balafirên Hevpeymaniya Navdewletî jî hevkar e bi hêzên Kurdî re ku ji vê sibehê ve neh cara êrîşî pêgehên DAIŞ li Başûr û Rojhilatê bajêr kirin. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku di encama şer û pevçûnên di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê de herî kêm sê ji çekdarên DAIŞ hatine kuştin û leşkerekî ji hêzên YPG'ê jiyana xwe ji dest daye. Di heman demê de 15 ji çekdarên DAIŞ di encama êrîşên balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li ser pêgehên DAIŞ hatine kuştin. Li gor hin çalakvanên meydanî ku hêzên Kurdî û piştî ku dest danîn li ser navenda rewşenbîrî û girê Miştenûrê, moralê wan bilind bûne û rojane pêşketinên mezin bi dest têxînin ku niha serê sedê heştê ji bajarê Kobanê di bin destê hêzên Kurdî de ne û tenê taxa Pêşesazî û bakurê girê Miştenûrê û Mektelê û Kaniya Ereban û bakurê Cada 48 maye bin destê DAIŞ'ê de. Hêjayê gotinê ye ku ev e zêdeyî sed roja ye şer bi giranî li nava bajarê Kobanê berdewam e. Lê û bi gotina çalakvanên di nava bajarê Kobanê de ku piştî ku hêzên Kurdî dest danîne ser Girê Miştenûrê, dê hevsengiya şer li Kobanê were guhertin. Ji ber ku Girê Miştenûrê yek ji girên herî stratîjî ye li Kobanê. Ji ber ku dikeve ser rêya serekî ya bajêr ji aliyê rojhilat û başûr ve. Û bi girtina Girê Miştenûrê ji aliyê hêzên Kurdî û Pêşmergeyên Kurdistanê ve dê rê li ber derbaskirina alîkariya ji aliyê rojhilat û başûrê Kobanê ve li ser çekdarên DAIŞ were birîn. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sedûn.